Belê temaşevanên hêja em ê niha biçin rewşa Kobanê. Bajarê Kobanê ka niha li wê derê çi diqewime ku peywendiya me beriya niha bi Zara Misto çalakvan re hebû lê hêl baş nehatibû girêdan. Zara dema te baş zanyariyên herî dawî li bajarê Kobanê niha çi heye? Niha li bajarê Kobanê çi çêdibe? Dem baş silav ji bo te û temaşevanên hêja bi rastî niha şerekî mezin û qewîn diqewime li rojhilatê Kobanê nêzîka sînorê Kobanê dora 500 mîtro û ew li rojhilatê Kobanê dikeve Sûqilhal û mentiqa Sîna Hesaniya Ereban şerekî mezin li wir diqewime. DAIŞ alî xwe ve dixwaze êrîşê bîne wek ser sînor û mabera heyî û navçeya bajêr ji aliyê xwe de hêza YPG wek grûpên Artêşa Azad ew jî bersivê didin û şer ji duhir ve dîsa bi vî rengî hanî giran diqewime. Bi şev wek artêşên grûpên Artêşên Azad wek çalakiya çêkirin. Sê wek şervanên DAIŞ'ê hatine kuştin ew ji cinsiyetê erebî bûn, Cezayirî bû, Tûnisî bû û yekî Siûdî bû. Îro bi careke din DAIŞ'ê bajar topbaran kir bi dehan topên û wek qezayê Sêhan li navçeya bajêr ketin û jê pênc wek pênc qezîfa jî li aliyê Tirkiyê ket. Belê. Yanî zara em hemî kes ez jî dixwazim bizanim yanî niha DAIŞ gelek kes dibêjin ji Kobanê derketiye. DAIŞ niha hebûna wê li Kobanê çi qas ye? Yanî beriya niha nîvî Kobanê di destê wan de bûn niha paş de vekişane. Yanî devera ku niha DAIŞ digire çi qasê di destê wan de? Yan jê derketine? Belê bi rastî DAIŞ hîn dibe alî rojhilat û alî başûr têra ye û alî rojhilat Mikkele desta ye û Kaniya Ereban û niha şer derdorê wek Bilhalê dibe û derdorê wekî navçeya Asayîşê dibe û alî Başûr jî li cihê Kaşî, Miştenûr û devera wan de Merîkane pê tê pêk heyên Kêdî Çelî dest wan de heye û xeterek mezin li Kobanî heye û wek yanî tevî berxwedana mezin a YPG û komên Artêşa Azad û wek Ew komên Artêşa Azad komên Artêşa Azad Zarayê te behsê dike ew kî ne? Wek Ketayib Şems Şimal, Cebhet el-Ekrad, Suwar Reqa, Evana hene yanî tevî tevî hêza YPG û YPJ û berxwedanî wan hene rastî xeterek mezin heye li ser Kobanî sedî 35 heyanî sedî çend hîn di dest wan de ye û ji vê jî berpirsyarên kantonê aşkere gotin dibe kerîdorek çêbibe kesên sivîl jî di bajêr de hene. Yanî ger ev êrişên ezmanî bisekinin rewş wê xerab dibe. Ew kesên sivîl, ew kesên sivîl. Tunebûn belê wek DAIŞ'ê îstîhlal kir Kobanê bi nêzî 35 wek qezîfeyê han li hundir bajêr ketin rewş bi hewdetî dem û musanedê dibe êrişê ezmanî hîn bêtir bibin dibe dem û musanede çêbe rewşa yanî DAIŞ li aliyê rojhilat û başûr hîn pêve ye. Tevî ku berxwedanê mezin hene. Belê yanî rê heta niha ji wan kesên sivîl di hundirê Kobanê de nehatiye peydakirin ku ji bajêr bi şiwekî ewlehî derkevin. Sedema derketina nederketina we çi ye û rewşa we jî çawa ye Zara heger em li ser vê jî rawestin? Erê bi rastî yanî gelek sivîl hene. Ev dibîna kesên hene bi umr mezin hene û kesên hene feqîr bûn vê dawî çûne Bakurê Kurdistanê û careke din şinda vegeriyan. Derûxanî dest wan neketin. Wek yanî wek muezzefîn hînê kantonê hene evana giştî sivîl in xelk heye yanî eva sivîlna nikan bi derketa û di bajêr de mane û xeydeke sivîl hene li ser sînor. Çi rojhilatî Kobanê çi rojavayî Kobanê hezar hene bi pezê xwe re ne wek wesayîta xwe wek seyare û makînê xwe li ser Li ser sînor li alîkî din îro DAIŞ'ê li gundên Rojhilatî Kobanê wek Hewlatê û Tilif û gelek deverê din êriş birine wê derê. Ew grûpên li ser DAIŞ'ê tê xelkê didizîn û dibirin genimê xelkê cêr xelkê wek sê makînê xelkê em navêtin teksî birin çûn. Yanî tevî hîn hene gund hîn hene yek her gundekî merov ne sivîl e bi umir mezin dibe hene yanî me li meriyan min bi 80 sal e. 70 sal e nikandê derketayê. Yanî em kanin li sê gundan de jî sivîl hene û di bajêr de jî sivîl hene û li alî rojavayê Kobanî berî de DAIŞ'ê gelek xurt ew gundên hane di sînorê gundê Ereba de rabûn xelkê me têda bû jê derneket wek îhtîfalat têda têne çêkirin metirsî hene ku DAIŞ derbas li destê xwe ser Kobanê de ev kesê sivîl hebin wek gerayê muteqî wan bike. Belê. Belê gelek spas bo Zara Misto çalakvan li ser sînor yê ku hatu çûyê di navbera Kobanê û sînor de dike. Ti mere bû gelek spas bo zanyariyên te û tu gelek cara hewl.